Kurd karîgertirîn hêza beşdarbûya şerê dijî DAIŞ e. Ev axiftina zûrbeya fermandên serbazî û dîplomatkarên biyanî ne. Lê digel wê yekê de li çi civîneke welatên hevpeymana navdewletî ya dijî DAIŞ, hikûmeta herêmê nehatiye daxwazkirin. Ji bilî civîna Washington, hevpeymana navdewletî ya dijî DAIŞ heya niha sê civînên berfireh encam dayne. Yekem civîna welatên hevpeymana navdewletî ya dijî DAIŞ di meha Eylûla sala 2014 de li Parîs birêve çû. Ew jî piştî mehekê bû ji pêkanîna hevpeymaniyetê li hikûmeta herêmê nehate daxwazkirin. Meha Huzeyrana sala 2015 duem civîna welatên hevpeymana navdewletî ya dijî DAIŞ careka din li Parîs birêve çû. Bo vê civînê jî hikûmeta herêmê nehate daxwazkirin. Meha Şubata îsal jî sêyem civîna berfireh hevpeymana navdewletî ya dijî DAIŞ li Roma birêve çû. Sebaret dilgiraniya hikûmeta herêmê li ser du civînên derbasbûyî lê bo wê civînê jî nehate daxwazkirin. Çarem civîna hevpeymana navdewletî ya dijî DAIŞ li Washington birêve diçîtin. Bo vê civînê jî hikûmeta herêmê nehate daxwazkirin. Li Iraq hate daxwazkirin û her du wezîrên derve û berevaniya Iraqê beşdariya civînê kirin. Civîn bi beşdariya 46 welatên endam li ser astê wezîrên derve û berevanî li bingehê serbaziyê Andrews li nêzîkî Washington ya paytext hat encamdan. Ku tê de gotûbêj tête kirin derbarê qonaxa dihatiya şerê dijî DAIŞ bi taybet operasyona kontrolkirina Musil û zekirina qebera beşdariya hêza Amerîkî di operasyonê de. Banghêştnekirina hikûmeta herêmê bo civîna Washington. Dilgiraniya berpirsên herêmê li pey xwe anî. Di wî kivanî de Felah Mistefa berpirsê fermanga peywendên derveyên hikûmeta herêmê dilgiraniya xwe û hêbetiya xwe anî ziman ku bi çi awayekî bîtin aliyekê karê şerê dijî DAIŞ ku ew jî hêza pêşmerge li wan cûre civînên giring de nûner nebîtin. Felah Mistefa amaje pêyekî jî kir. Hikûmeta herêmê hevbeşekî hêla pêş ya hevpeymana navdewletî ye. Lê hêşta nehatiye daxwazkirin bo wan civînên giring û pêtiviya pêşmerge amaje pê bihête kirin. Hevdem Mesrûr Barzanî şêwermendê Civata Asayîşa Herêma Kurdistanê ragihand. Gelta cariye bo hevpeymana dijî DAIŞ ku Kurd daxwazî civîna Washington nekiriye. Bi nerîna çavdêrên diplomasî, Kurd wekû pêkhateyeka nava Iraqê tête temaşekirin. Bangehêştnekirina wê jî bo wê yekê vedigere ku Kurd qebareyeka serbixwe nîne û beşeke li Iraqê û ev kongre jî dewletan daxwaz dike. Beriya niha jî sebaret bi bangehêştnekirina hikûmeta herêmê bo civînan welatên hevpeyman amaje pêkî kirin ku Iraqê hatiye bangehêştkirin û Herêma Kurdistanê jî beşeke ji şandê Iraqê li hikûmeta Iraqê ku hatiye bangehêştkirin nûnerê Herêma Kurdistanê tê de nebû heya ku li gelê şandê Iraqê beşdariyê tê de biket. Operasyona kontrolkirina Musil mijara serekî ya civîna welatên hevpeymana navdewletiya dijî DAIŞ li Washington e û biryare jî hêzên pêşmerge beşdariya operasyonê bikin û rolê karîger hebîtin. Lê çi nûnerekê hêza pêşmerge di civînê de amade nîne heya ku beşdariya gotûbêjan biket.